Careke din devera kêmkirina asteşer dibe cihê gurbûna asteşer tevî korêkeftina Agiribestê hatiye îmzekirin lê hîn jî şer û pevçûn berdewam in. Li gorî rawingeha Sûriya mafên mirovan ku grûpên çekdar bingehên çekdarên rejîma Sûriyê bi mûşekan li başûrê Idlibê armanc kirin. Rejîma Sûrî jî bi mûşekan gundê Mecliye li başûrê bajarê Erîha ku xaleka artêşa Tirkiyeyê li xwe digire armanc kir. Herwiha grûpên çekdar jî bersiva wê êrişê da û bingehên rejîma Sûriyê li başûrê bajarê Seraqib bi mûşekan armanc kirin. Lê tanha tu zanyarî derbarê ziyanên canî nehatiye diyar kirin. Li gorî rawingeha navbûrî ku di encama armanckirina çekdarên rejîma Sûriyê li ser hejmarek ji deveran li gundê Tilwasit li Sehlil Gab li gunda warê Bakurê Rojavayê Hemayê welatiyek canê xwe ji dest da û jinek birîndar bû. Rêkeftina Agiribestê di pênc adara borî di navbera Rûsya û Tirkiyê de hatiye îmzekirin. Bi derencamên wê rêkeftinê ew bû ku Agiribest li devera kêmkirina asteşer were cîvcîkirin lê li gorî jêderan ku şer û pevçûn li Bakurê Rojavayê Sûriyê berdewam in.